A. Pêxîrtengiya şaristaniyê û di nava xwe de lêgerînên wê yên çareseriyê. Wexta em behsa şaristaniyê dikin û sîstema şaristaniya navendî weke xeleka bingehîn dikin mijara xwe ya lêkolînê, ev nayê wê maneyê ku em şaristaniyê din înkar dikin an jî wan ji nedîtî ve tên. Her wiha em nabêjin ew girîng jî nînin. Ez dixwazim bibêjim têgîna çemê sereke yê herikîna dîrokê bêtir mirovî pêş de dibe û hîn dike. Şaristaniyê din weke rûbarok an jî şax in diherikin ser çemê sereke û mezin. Herikîna çemê sereke boş û bihêz dikin. Lê cewherê şaristaniyê naguherînin. Mirov sîstema herî zêde serdem û roja me ya îro diyarkirî weke sîstema cîhanê ya navendî bike mijara nirxandinan, wê ji bo nirxandinên şaxên din jî kêr hatîbe. Bêyî ku wesfê xwe yê herikîna dîrokî gerdûnî wenda bike, herikîna dîrokî ya di zeman û mekanên cuda de jî mirov dikare rast fêm bike. Tevahî dikare parçe rave bike, lê parçe di wê kapasîteyê de nîne ku tevahiyê rave bike. Ji ber van sedeman e ku em helwesta sîstema dinyayê an jî şaristaniya navendî ya ji 5000 salî dibihure tercîh dikin. Şaristaniya bajêr a Sumeran li gorî destpêkê têra xwe kêrhatî dixebitî, mîna her amûr an jî erebeya ji ajanteyê derketiye. Xwe pir bi lez zêde kir. Li pey hev bajar hatin avakirin. Di serî de ji Mezopotamyaya jêr heta bi Mezopotamyaya jor li her deverê belav bû. Lewma her bajar dihat maneya hê bêtir nirxê zêde. Li ser vî hîmî diviya mirov li bendê be ku hiyerarşiyên bicîhbûyî bi lez veguherin dewletên xanedan. Madeya xam û madeya mamûl bazirganî bi lez dikir, bajar jî naçarî reqabeta hegemonîk dikirin. Hêza hukm li bazirganiyê dikir şensê xwe yê hegemonyayê zêde dikir. Li qadên teng avabûna gelek bajaran dîsa yek ji wan sedeman bû ku şerê hegemonyayê û reqabet sor kir. Her wiha ji ber ku di destpêkê de hejmara hewce ya şêniyan ji sînorê xwe bihurî veguherî pirsgirêkê. Hatina aborî dihat maneya zêdebûna şêniyan. Çiqasî erd û zevî zêde bibûna û derfetên avdaniyê çêbibûna ev sîstemê bi awayekî serketî bimeşiya. Lê belê qadên bi bereket bi derdora Dîcle û Firatê sînordar bûn. Kengî ev sînor ketin ber pêvajoya bajarbûnê, hingî digihiştin ber şert û mercên berbiçav ên pêxîrtengiyê. Ûrûkê serdema xwe bi qasî 500 salî dewam kir û di encama reqabetê de cih û hegemonya xwe bi destê sîteya Ûrê berda. Pêxîrtengiya Ûrûkê rê li derketina holê ya sîteya Ûrê vekir. Bi pêxîrtengiyên di dema li derdora 3000-2000 berî zayînê de sê xanedanên Ûrê di dema 2350-2150 berî zayînê de xanedaniya Akad a Semîtîk û dema 2150-2050 berî zayînê de xanedaniya Gûdaa ya Aryenî ketinê ev dem jî bi dawî bûye. Belgeyên gihîştine destên me nîşan didin ku di vê demê de di navbera bajaran de gelekî zêde şer qewimîne. Em dizanin hin bajar bi tevahî ji holê hatine rakirin. Mînak em bi çîroka lanetkirina Agadeyê dizanin ku paytexta Akadê bi awayekî kezebşewat ji dîrokê hatiye rakirin. Gelek çîrokên bi vî rengî hene. Ev rastiyek e ku krîz û reqabetên ji yên roja me ya îro ne kêmtir çêbûne. Kar her tim tê maneya berhemê zêde. Ji lewra şerên li ser têne kirin her tim wê mîna hev bin û wê timî heman encaman bidin. Eşkere ye ku pêxîrtengiya şaristaniyê pêş de diçe. Bajarên têne hilweşandin û şerên bêrehm ên mîna li Iraqa îro bi tenê vê rastiyê piştrast dikin. Eger em bînin bîra xwe Iraq ji Ûrûkê tê, em ê karibin çêtir serwext bibin ka dîrokeke çendîn xembar diqewime. Çareya ji pêxîrtengiyê re hatiye dîtin jî rêûresmî ye. Ji leza xwe û zêdebûna xwe ya heta roja me ya îro ti tişt kêm nekiriye. Hê bêtir qada mêtînkariyê keşif dike û ji bo vê mêtînkariyê jî dixwaze zêdetir bibe xwediyê hêzê, desthilatdarî û dewletê. Ya di dawiya salên 2000î berî zayînê de ji pêxîrtengî û buhranê bi hêz derket Babîl bû. Hê bêtir xwediyê hêz û derfetê mêtînkariyê ye. Di bazirganî û pîşesaziyê de ketiye pêşiyê. Her çend hin caran hegemonya wê qut bibe an jî hin caran li ser kar be jî heta salên 300î berî zayînê bi tesîr bûye. Tevahiya hegemonên demê herî dawî di mînaka Skender de hat dîtin dixwazin li Babîlê bin. Yên pêxîrtengiyên Babîlê herî baş bi kar anîne yên mîna gurên bazirganiyê ku li ber serê wê bûn bazirganên Asûrî û koloniyên wan in. Asûrî bi awayekî mîna Fenîkiyên li bejahiyê ne. Ya Fenîkiyan li Derya Spî di bazirganiyê de dikirin, Asûriyan jî di bejahiya Rojhilata Navîn de wê pêk baniya. Asûriyên bi Babîlan re di nava reqabateke dijwar de bûn, di hegemonya Babîlan de bi tenê karîbûn yekdestdariya bazirganiyê di destên xwe de bigirin. Piştî Hemûrabî ji pêxîrtêngiya Babîlê du hêzên dîrokî derketin û gav avêtin. Ji nava wê derketina Brahîm wekî din Hûrî jî ji xweparastinê derbasî qonaxa êrîşê bûn. Di sala 1596 an berî zayînê de xanedanên bi koka Hûrî û Babîl weke rêveberiya Baxdayê ya îro derbasî rêveberiyeke hevpar dibin. Kengî Babîlê hegemonya xwe ji dest da du hêzên nû yên hegemonîk derketin ser dikê. Li Anatoliya Navîn Hîtît ên navenda wan Hatûşaş ango li Çorum Boğazkoy a îro û Mîtaniyên navenda wan Waşûkaniyê ango Serêkaniyê li ser sînorê Tirkiye û Sûrî. Her du jî ji ezbetên qebîleyên Hûriyan e ango Proto-Kurd in ku ji aliyê mîrekiyên wan ên di asta keyatiyê de ku sala 1600 1250 berî zayînê têne avakirin. Dema xanedaniya nû ya Misrê di şaristaniya Rojhilata Navîn de qonaxeke nû ya rohnî temsîl dike. Di navbera sê navendên şaristaniyê de dîplomasiyeke gelekî zindî heye û di navbera qesran de bi dayîn û berdêlîkirina jinan weke şêweyekî enternasyonala destpêkê demeke têkiliyan pêk tê. Ji ber pêxîrtengiya rêûresmî hegemonya Hîtît û Mîtanî hildiweşe û xanedanên Asûr ên li benda Keyslîanînê bilind dibin. Du deman ango sala 1300 1900 û 600 berî zayînê li Rojhilata Navîn dibin hêza hegemonîk a herî bihêz. Tê gotin hêza herî xeddar û zalim a dîrokê nas kiriye Asûr e. Eger mirov bi koka meselê ve dakeve mirovê bibîne têkiliya xeddariyê bi kara yekdestdariyê re heye. Weke gel di cewherê xwe de ti cudahiya Asûran ji gelên din nîne. Lê ji ber ku hegemonya Asûr xwe dispêre yekdestdariya bazirganiyê ev yek ji şîdetê ji bo karê ferz dike. Çawa ku li cem yekdestdarên cotkariyê bêyî şîdeta kar nayê bidestxistin ev yek li cem yekdestdarên bazirganiyê jî bi heman rengî ye. Di bingehê şîdeta Asûrê de ev rastî heye. Nûbûna hegemonya Asûrê ji aliyê şaristaniyê ve aniye bi tenê ji bo kara zêde bêtir desthilatdarî û ji bo bêtir desthilatdariyê jî hê zêdetir şîdet e. Eşkere ye ku di çarçove û mekanê şîdetê de mezinbûn heye. Ji lewra di dîrokê de analîzên li ser Asûrê weke analîzên sereke yên li ser koka şîdetê têne hesibandin. Ev rêwresma hê jî li Rojhilata Navîn ji bo çareserkirina pirsgirêkan tê fikirîn, pir tiştan deyndarê hegemonya Asûrê ye. Şîdeta Asûrê û hêrsa karê ya di bingehê wê de di wijdanê mirovatiyê de birînên mezin vekirine. Ne tenê rê li ber pêxîrtengiyê vekiriye, hiştiye ku Asûrî hem weke eskerî siyasî hem jî weke gel civak careke din nikaribin pişta xwe rast bikin. Şîdeta Asûrê kir ku gelên Rojhilata Navîn pir nifiran li wan bikin, bi lanetkirinê wan bi bîr bînin û ji bo azadiyê rewan bibin. Efsaneya Kawayê Hesinkar û berxwedana 300 salî ya navdar a Med û Urartuyan berhemên vê demê ne. Ji vê jî girîngtir di dîrokê de rê li ber dema jê re serdema hîkmetan, salên 600 300 berî zayînê tê gotin, vekiriye. Di vê demê de ku em dikarin weke serdema zanyariyê jî binav bikin, Ji bo jihevdexistina felaketa mezin a Asûrî ya bi serê gelan de hatiye, hewcedarî bi ponijînê û fikrîna mezin peyda bûye. Hem serhildana fikrê û hem jî serhildana wijdanî hêza afirîner a vê serdemê ye. Di navenda vê serdemê de Zerdeşt rol digire. Li Rojhilat, li Hindistan û Çînê di sedsala şeşemîn berî zayînê de Buda û Konfuçyus nûneriya vê serdemê dikin, li Rojava li nava Grekan Sokrates vê serdemê temsîl dike. Pêxîrtengiyên mezin tevî berjêrçûn û şîdetên mezin dikarin ji bo bilindbûna wijdan û fikrên mezin jî şert û mercan amade bikin. Hegemonya Asûrê ya bi hevgirtina Med û Babîlan di dîrokê de dawî lê hat anîn, piştî demeke kurt Med û Babîlan jî salên 600 550 berî zayînê şûna xwe ji xanedaniya Persan re hiştin salên 550 330 berî zayînê. Rîwayet tê kirin ku di çareseriyê de Persan rêbazeke berevacî ya Asûran şopandiye. Ji awirê diyalektîkî jî dibe ku ev rast be. Ji ber ku xweşbînî ew rêbaz e ku behsa wê tê kirin, gelan ji hev cuda nake, azadiyê ji bo tevahiya çandan nas dike û di rêveberiyê de edalet û gotina rast ji ti kesî mehrûm nake. Mirov dikare bibêje ku ji vî alî ve jî gelên Rojhilata Navîn ew weke ehwenî şer pêşwazî kirine. Hegemonya herî berfireh a dîrokê hat avakirin. Ji Hindistanê xwe heta bi Makedonyayê dirêj kir. Bi tenê Çîn û Komara Romayê li derveyî wê man. Her çi be dîsa jî hêzeke şaristaniyê bû. Nakokiya wê ya bingehîn wê di demeke kin de bandora xwe nîşan bidaya û wê pêxîrtengî dijwar bibûya. Ji hundir ve şerên dijwar ên xanedanan, ji derve jî êrîşên qebîleyan wê hêdî hêdî dawiya wê bianiyana. Stûna hêzê ya Skender jî xwe dispart esilzadeyên qebîleyan. Şûrê Skender bihane bû. Bereva jî yeqînan ji şerkeriya mezin a Skender wêdetir, rizîna hundir dawî li hegemonya Persan anî. Serdema Helenîzmê, salên 300 berî zayînê, 300 piştî zayînê, di demeke li derdora 500 salî de sentezeke rastî ya rojhilat-rojava çêkir. Ya Persan ji rojhilat pêş de bir, Helenan jî bi pêşdebirina wê ji rojava bersiv dan û vê yekê jî kir ku di dîroka mirovatiyê de sentezeke mezin çêbibe. Şaristaniya Grek salên 600, 300 berî zayînê bi vê pêvajoyê xwe xwedî kiriye û bi Helenîzmê gaveke mezin avêtiye. Her çiqasî Roma hegemonê eskerî û siyasî be jî nûneriya pêşdebirina çandî Helenan kiriye. Xanedanên Part û Sasaniyan ên dewama Persan in, ji aliyê dîrokî ve li çandê tiştek zêde nekirine. Şerê hegemonîk ê bi Romayê re kirin, li civaka Rojhilata Navîn ji nû ve rê li ber berxwedan û lêgerînên mezin vekir. Xrîstiyantî û Manîzm weke encama van lêgerînan derketine holê. Derketin û gavavêtina Îslamî weke dewama vê pêvajoyê ye. Dema hegemonîk a Romayê sîstema şaristaniyê gaveke din pêşde biriye. Heta bi girava Ingilistanê beşekî girîng ê Ewropayê cara pêşî şaristanî nas kir. Êdî bandor li jêrê parzemîna Efrîka û Hindistanê tê kirin. Hem Sasaniyan, hem Romayiyan, hem jî Hebeşiyan bi kêmbera şaristaniyê dor li nîvgirava Erebistanê girtiye. Çîn şaristaniya xwe bi berfirehî û bi kûrahî belav dike. Eşkere ye ku wexta em tên salên mîladî, hêzên şaristaniyê çendîn civakên mirovan tevlî pêxîrtengiyên xwe yên binyewî dikin, hinekî temenê xwe dirêj bikin jî nikarin çareseriyeke mayînde bibînin. Gotina navdar a Buda vê rastiyê îfade dike, Nabe ku tu agir bi agir vemrînî. Mirov bi zêde desthilatdariyê ji desthilatdariyê bibihure çareserî nîne. Ev rewş mîna ku qada agir pêk hetiye, mirov bi agirekî hinekî zêdetir agirê din wê gur bike. Hilweşîna Romayê vê pîvana me piştrast dike. Di hundir de xwelihevrakişandinên mezin ên împaratoriyan, kengî ji derve jî pêl bi pêl bi êrîşên sîstema qebîleyan re bûn yek, bivê nevê hilweşîn ferz dibe. Di vê de para tevgera wijdanî ya xirîstiyantiyê jî bi roleke girîng rabûye. Sasanî jî di pêvajoyeke bi heman rengî de ne. Xwelhevrakişandinên hundirîn kengî bi tevgerên dînî û qebîleyî re bibin yek, dijwarbûna pêxîrtengiyê û hilweşîn bivê nevê pêk tê. Sedsalên çaremîn û pêncemîn ji bo sîstema navendî ya şaristaniyê dema pêxîrtengiya global e. Di bîlançoya 4000 salên derbasbûyî de jin weke fahîşeya taybet û giştî bi temamî hatiye girtin, kirine mijara milkê taybet û giştî û bi vê jî ew kirine obje û kirine meta. Gundiyên bicîhbûyî û beşê zenaetkaran ê bajêr piştî jinê û weke jinê hatine kolekirin û ji bo xûkî, baj û şer veguherandine amûrê zurriyetê. Ji bilî tebeqeya jor a kirine xwedayî, bi tevayî hêmanên civaka fermî yên di kontrolê de bi pê koletiya giştî xistine û her kes bi vê bawer kirine. Şaxên şaristaniyê yên Çin, Hind û heta gavavêtinê wê yên teze Efrîka û Amerîka hê bêtir di bin nîzamekî hişk ê kastîk de ne. Berxwedan û lêgerinên li dijî vê sîstemê wê bi pêş kevin. Mîna pêxîrtengiyên binyewî yên kapîtalîzmê, pêxîrtengiyên şaristaniyan hemû sê xisletên bingehîn ên sîstemê piştrast dikin. Ya pêşî têkiliya navend dewrûberê ye, tevî ku guherbar e, domdar e. Ya duduyan di nava hêzên sîstemê de ji ber karê timî reqabet û pevçûn heye. Ya sisiyan weke encama du xisletên pêşî, sîstem neçar e ku misêwa di pêvajoyên pêxîrtengiyê re geh bi ketin geh bi rabûna ser xwe derbas bibe. Encama xwezayî ya sê xisletan jî ew e, rêveberiyeke sîstemê di karekterê hegemonîk de bivê nevê ye. Şaristanî bê hegemonya nikare bimeşe. Encama hevpar a yekbûyî ya tevahiya van xisletan jî ew e ku globalbûyîn timî bi berfirehî û bi kûrahî belav dibe. Ev çar xisletên bingehîn şaristaniyan ji destpêkê ve naçarî globalbûnê dike. Çavkaniya vê rastiyê ji xwezaya yekdestdarên desthilatdarî û sermayê tê. Çi qasî ji jor ber bi jêr ve û berfireh belav bibe, ew qasî kar û hêz hevdu xwedî dikin û desthilatdarî mezin dibe. 100% di navbera wan de korelasyon ango têkiliyek heye ku alî bêyî hev nabin. Eger di roja me ya îro de şaristaniyê jiyan gelekî tengav kiribe, pêxîrtengî bi mirovan bi sînor nemabe û avahiya ekolojîk jî xistibe tehlûkeyê, sedema rastî ya vê yekê ji xisleta şaristaniyê ya hilweşîner û barbartiyê tê ku ji destpêkê ve di binyeya xwe de wan dihewîne. Ya diqewime nîşaneya yên di hinavên wê de diqewimin in û ev derdikevin holê.